او ترناكو نهال پشت من دبینن بر استیجی رویتیه که گلک خوشک دکه کو ناوی ترنا توریستیک از سرحده بناوی کدن اکسپرسا روجلات کو ده دست به تایبتی رویتیا خو کر و جگارا انقره حرکت کر وزیر راگهاندن و بناسازی جی به تایبتی عبدالقادر اورالوغلو جلوه داره بو و او شاندن حوال مجچون رویتیا لوه داره هر وکیدن تشتین لوه داره جی کشاندن و او ترنج انقره رادبه حتی قرصه دچه 35 ساعتان جی او رویتیا خوشک به گلک دیمن خوشک و سرپیهاتی که جهاتی دوام دکه رویین سفر اول گلک کیف خوش و کل جنبون نه همه وان بینن سر اکران آوه Fethiye Göcek. Marmaris. Fethiye. İstanbul'dan geldik biz eşimle. Peki ilk defa mı gidiyorsunuz? Evet, İlk defa gidiyoruz. Heyecanlı mısınız? Heyecanlıyız. Çok. Ji kêleka çem ra diçe, ji ser pirên dîrokî ra derbas dibe, li derdora çiyayên bilind digere. Cinav Daristanan jikeleka çemman ra li dora çiyayê bilin rêwîtiyeke dirêj. Rêwîtiyeke ew qas xweş e, însan qet naxwaze biqede. Geştûgera bi ekspresa rojilat weke çîrokekî ye. Trêna turîstîka ekspresa rojilat ji gara Enqerê îro derketirê. Wezîrê Binêsazî û Ragihandinê Abdulkadir Uraloğlu beşdarê merasimê bû û li vê derê axivî. Arşın geçen Ekspresa dîrokiya Rojhilat li ser axên Anadolyeyên bêhempa bajar bi bajar derbas dibe. Bi vê rêwîtiya xweş piştgiriyeke girîng digîje turîzma Walêt. Ez gelek kêfxweş im ku di vê merasimê de em hatin bahev. Trên wê heta Qersê biçe û rêjê wê 35 saetan dewam bike. Turîst wê li xwezaya xweş û cihên dîrokî bigerin. Rawestiya ewil wê Erzincan be. Ji derve trêneke ji rêzê ye. Lê di hundirê vê trênê de odeyên taybet û cihên xwarinê hene. Bi tevahî ev trên ji bo 106 kesan xizmetê bide. Cî xwaringehê 24 saat vekiriye rêwî kîjan saetê bixwazin dikarin werin li vê derê xwarinê xwe bixwin. Ji dîzayn û xweşikbûna trênê zêdetir, ya ku vê seferê popüler dike xweşikiya xweza û serhedê ye.